Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. قال الله تعالى في كتابه الكريم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فمن شهد منكم شهر فليصم صدق الله العظيم. Gelê Müslümana Xwedê Teala vê şeva bimbarek bike. Ev şeva beriya meha Remezanê. Xwedê Teala temam duayê we, îbadetê we meqbûl bike. Û vê Remezanê da rojiyê me Müslümana gişka qebûl bike, gunehê me hemiyan efû bike. Vê mehê ji me re bimbarek bike. Me xwest em di vê mehê da di vê zemanê hanê ku camî hatine girtinê û Müslüman malê xwe da nemêjê xin terawîha dikin. Em şevê qasî muddetekî behsa ehkamê rojiyê bikin. Van hukmê rojî jî di kitêba Kalkê Xelîfe me berê jî gotibû. Her şevê qaydekî kêm zêde wextê we jî ji we nestînin. Di kitêba Kalkê Xelîfe mebhesa rojiyê, behsa rojiyê da. Tabî kitêba Kalkê Xelîfe zaf dirêj e, bi mehekî tenê nayê xilaskirinê. Em ê di vê kitêba hanê, ev kitêba hanê nevî Kalkê Xelîfe jî da metbeê, Mecme'ul Mesail Şer'iye. Hem jî ew kitêba Kalkê Xelîfe ey hanê jê re Irşadul Îbad dibêjim. Navekî wî jî Tuhfetul Amilîn ve Irşadul Abidîn. Îca em ê ji her da binihêrin ew meseleyê ku muhîmê xîtabê wextê me dike derheqê rojiyê erzî we bikin, pêşpêşî huzûra we bikin. Kalkê Xelîfe Kitab-ı Sewm dibêje, yanê kitêba behsa rojiyê dike di wir da dibêje sewm di lixetê erebe da dibêjine xwe girtin mutleqa, yanê meriv mutleqa xwe hine tişta bigire, yanê terkkirin, mana xwe girtinê terkkirin e. Di kelima lixetê da, ferhengê da mana rojî xwe girtin e, terkkirin e, nekirin e. Ema di şerîetê da, di şerîeta İslamiyetê da, şerîeta ku Hezret Pêxember ji me re hanî, dibêjine xwe girtina ji kulê tiştê ku rojî betal dikin. Ew tiştê rojî bi wî tê betalkirinê, meriv xwe ji wana bigire, yanî wana terk bike. Ew jî çi ne? Ew jî ku xwarin û vexwarin û cîma ve xeyrê wan e. Yanî xwarin piştî ku meriv niyeta xwe dîne û wextê paşîvê jî em bêjin derbas dibe û rojî dest pê dike heta fitarê, yanî heta roja din ê mexrebê û meriv gerê xwe xwarinê, vexwarinê û hem cîma yanî münasebata zewciye mabeyna mêr û jina, hem jî hine tiştê dinê hene meriv xwe ji wana dûr bixe. Eva anegorê şerîetê rojî ye. Yalnız dûrxistina bi niyet îbadet ji bo Xwedê Teala bi niyeta îbadetê meriv xwe ji van tiştana dûr bixe. Kîngî ji ewilê fecrê heta mexribê. Yanî wextê wî jî ji ewilê fecrê dest pê dike heta mexreba roja dinê dewam dike. Di van herd arê de meriv xwe van tiştê ku rojî pê betal dibin xwe bigire û dûr bixe. Eva jî anegorê şerîetê jê re tê gotinê rojî. Kalkê Xelîfe dibêje sewma Remezanê wacib bûye di meha Şe'banê de di sala duduya ji hicretê. Wextê ku pêxemberê me Mekkeyê hicretê Medîneyê kir, sala duduya ji hicretê di meha Şe'banê rojiya Remezanê wî çaxî ferz bûye, wacib bûye. Lewra ayet nazil dibe dije şehru Ramadan ellezî unzile fîhil Qur'anu. Ew şehr ew meha ku Quran tê de nazil bûye ew meha Remezanê. Ayet dewam dike, paşê dibêje femen şehîde mînkum şehre felyesumhu. Ji we her kê digihêje vê mehê bira rojî bigire. Vê meha hanê bira bi rojiyê derbas bike. Pêxember sallallahu teala aleyhi ve sellem neh Remezan li Medîneyê Munewwere girtiye. Piştî ku pêxemberê me re ev rojiya Remezanê hem ummeta wê re ferz bû, pêxemberê me û çaxî hîcretê Medîneyê kiribû, di emrê xwe de neh sala Medîneyê meha Remezanê rojî digire. Hemû naqis e îlla yek Remezan temam bûye. Wî çaxî neh rojiya da xîncî yekî yê dinê gişk 30 rojî temam nekirine, 29 rojî bûne. Ema ji wan neha yekî wî ya 30 rojî dewam kiriye. Meha naqis jî her wekî meha temam di sewab de meqbûl e. Yanî Xwedê Teala çi meha Remezanê 29 derbas bibe, çi jî 30 roj derbas bibe, xêra wana gişk qebûl dike. Yanî kêmasî di xêrê de tune. Belkî roja de mes rojek di roj kêm be ema di xêra Remezanê kulliyen kêmasî çênabe. Ji bona wî ferq mabeyna meha kamil û meha naqis de tune dibêje. Pekî rojî li ser kê ferz e? Kalkê Xelîfe di vê meselê de jî wiha dibêje: Wacib nabe sewma Remezanê li ser tu kesî îlla bi temambûna meha Şebanê 30 rojî. Heta meha Şebanê beriya meha Remezanê 30 rojî derbas nebe, li ser Mislimana rojiya Remezanê ferz nabe, wacib nabe. Weya xût yanî 30 roj derbas bû, 30 roj ji meha Şebanê derbas bû, wisane roja pey sî jî îdê Remezan e, wî çaxî wacib dibe li ser Mislimana rojî bigirin. Lewra mehê hîcretê en zaf 30 roj dewam dike. Di mehê hîcretê de 31 roj tune. Ji bona wî eger mesela hewa ewrawî be û îmkana dîtina hîlalê tune be, û çaxî 30 roj li ser meha Şebanê derbas bû, ew roja dinê îdî dibe meha Remezanê. Ji bona wî Mislimana re girtina rojiya Remezanê wî çaxî ferz dibe. Weya bi dîtina şexsekî adil hîva Remezanê. Yanî şexsekî adil, yani yekî ku derewa xeber nade, xwiyê edaletê ye, sifet û wesfê edaletê tê de hene. Mana edaletê jî yani ehlê îbadet û taata ye û emrê dînî dîne yêrê hem jî derewa nake, yekî muteber ku şahadiya wî tê qebûlkirinê. Bi dîtina şexsekî wiha adil, eger bêje min hîva Remezanê dît, wî çaxî jî li ser Mislimana girtina meha Remezanê, girtina rojiya meha Remezanê wacib dibe, yanî ferz dibe. Wexta ku şehadet da, eger evê mêrkê adil şehadet da, li nik qazî, çû cem qaziyê mehkema şerîeta İslamê, got min hîlal dîtiye, veya xût wekîlê wî, veya çû bal wekîlê qazî, ya da wekîlê wî mêrkê çû got mêrka gotiye, feqet vir da tê fehmkirinê wekîlê qazî jî dibe. Û eger çû cem qazî got min hîlal dîtiye, ew wî çaxî li ser gotina wî meha Remezanê rojî gerîk werî girtinê, ew rojiya Remezanê ferz dibe ji Mislimana re. Wî çaxî jî eger çi asîman ewr be, yanî ew ewr ku men'a dîtinê nake. Ewrekî wisa be ku men'a dîtinê nake, gerçî ewrekî wiha bibe jî ev mêrka here adil be, şehadetî bal qadî bibe, wî çaxî li ser Mislimana ferz dibe ku sibetirê rojî bigirin. We illa na, eger sa nebe jî wî çaxî ferz nabe. Yanî eger esman qaydekî wisa ewrawî be ku îmkana dîtina hîlalê tune. Yanî meriv dinihêre, meriv dibêje mumkin nîne ku. Hîlal werê kifşê. Ê mêrik jî diçe dibêje min hîlal dîtiye. Ê wextê îmkana dîtina hîlalê tune ku lewra ewr ewrekî pir mesela tarî ye û îmkana dîtina hîlalê nade, wî çaxî bêje nayê qebûlkirinê. Lê belê wextê ku ewrawîkî wisa û îmkana dîtina hîlalê jî hebe, di vê îhtîmala hanê de merivekî adil ku şehadata wî tê qebûlkirinê here bal hakim bêje min hîlal dîtiye, di vê halê hanê de wî çaxî li ser mislimana ferz dibe ku rojiya xin dî dest pê kin, rojiya Remezanê bigirin. Tabî ev mesela sabitbûna hîlalê derheqê wî de hene îxtilaf hene. Kalkê Xelîfe di kitêba xwe qasî per nîvekî heta du perê behsa vana kiriye. Ji bona wî ez vana îro nabêjim, ez dixwazim di behsa niyetê de. Çunkî îro roja ewil e û wextê ku me re îro lazim e ku em mesela niyetbûnê pir bizanibin, ji bona wî ez îro derbazî mesela niyetê bibim. Ema beriya niyetê jî şertê siheta rojî yanî meriv rojî bigire, rojiya meriva sehîh biwe, durist bibe. Em ê îro behsa şertê wî bikin, paşê behsa niyetê bikin û vê mesela xwe bigirin, rojê din jî hîdî hîdî her şevekî behsa meselekî bikin. Dibêje şurutê siheta sewmê çar in. Yanî şerta sehîhbûn û duristbûna rojîgirtinê rojiyê çar in. Eger merivekê rojî bigire û rojiya wî ya ji bona werê qebûlkirinê û rojî werê îtîbarkirinê durist be sehîh bibe ji bona wî ya û çar şert hene. Şertê ewil îslambûn e. Yanî yekî misliman be rojî bigire rojiya wî qebûl dibe. Eger misliman nebe îmana wî tune be rojî bigire rojî qebûl nabe. Yê duduya eql e. Şertê duda eqil e. Yanî merivekî xwî aqil be. Ça dibêjin aqil û balix. Yekî aqilî wî tune be, em ça kurmancî dibêjin cin û veya hû dîn. Yanî îdrak nake haj ferzbûnê tune û merivê wisa re rojî ferz nîne. Bigire jî ew rojî nayê hesayê lewra ew fehm nake gelo ev çi ye birçîbûna han û ferqa îbadet û ferqa adeta çi ye nizane. Ji bona wî yê wiha re jî rojî ferz nîne, rojiya wî jî sehîh nabe. Yê sisiya jî temîzbûna ji heyz û nîfasê ye. Eva jî ji bo jina. Ew jinê ku adeta dibînin heyzê wan hene yan jî ew jinê ku wîladetê de zara dînine dinyayê û nîfasê dibînin ji bona wana jî gerikî lazim e vê wextê han xilas be paşê rojî bigire. Di esnayê halê adeta de ve esnayê halê nîfasê de yani piştî zarhanîna dinyayê ew midetê wî çawa ku hûn dizanin di vê midetê de gerikî temîz bibe û ğusla xwe bigire a piştî wî ya niyeta xwe bîne îbadet bike. Eger wisa neke rojiya wî sehîh nabe, betal dibe. Ew rojî nayê hesa. Yani jina ku heyza da be bêje ez ê rojî bigirim veya nîfasê da be bêje ez ê rojî bigirim ew rojiya wî sehîh nabe. Yê çara jî ilm veya zenna bi dixûla wextê ye. Yanî meriv bizanbe veya xwe zen bike ku wextê girtina rojiya Remezanê hatiye. Yanî îro tu nizanî gelo soyê Remezan e yan jî nîne. Tu kevî şupheyê mesela û ilm ilm tune veya zennekî zennekî xalib bal meriva tune be. Ema rast gele meriv rojiya Remezanê bigire sa nabe. Çawa ku nimêjê de jî mesela heta wextê nimêjê neyê meriv nizanibe ev wextê nîvro ye wextê esrê ye wextê mexrebî ye wî çaxî meriv nimêj bike nimêja meriv tehlikê de ji bona wî lazim e gerikê meriv wextê îbadet dike bizanibe ev îbadeta wextê wî çi ye ji bona wî rojî de jî gotiye ilm veya zenna bi dixûla wextê ye yanî meriv bizane ev wextê hanê wextê remezanê ye mesela em niha îro dibêjin li ser Şebanê 30 roj derbas bûye ê wisane sibê jî meha Remezanê ye. Em evî zanin. Ew çaxî em niyeta xwe dînin Remezana xwe digirin. Gerikî ev zanebûna hanî jî hebe. Şurûtê wacibbûna sewmê jî 5 in. Yanê şertê ku rojî li ser meriva wacib bin, ew şerta jî 5 hene. Yê ewil İslam e. Hêja jî got, dîsa tekrar dike. Şertê ewil İslam e. Yani meriv Müslüman nebe, rojî li ser meriva wacib nabe. Yê duduya aqil û balixbûn e. Yani hem aqil be, hem jî balix bibe. Hem aqil hem jî balix. Aqil yani bizanbe ku qencoyî çi ye, neqencoyî çi ye, yani eqlê wî ya li serî wî be. Balix jî yani salê wî 15 salî derbas be veya keç be 9 salî derbas bibe. Yani gerkî her cî hebin. Yê sisiya hebûna quwetê ye. Yani meriv quweta meriva li ser girtina rojiyê hebe. Yani zaf zayıf nebe, nexweş nebe, kal nebe. Wextê rojî digire ew quweta wî, enerjiya wî li bin rojî derkeve, bikare derkeve û nexweşî ji wî peyda neke, zirarekî nede vücuda wî. Yani quweta girtina rojiyê li ser wî hebe. Yê çara siheta ji wan merezê ku îmkan nabe digel wî sewm werê girtinê. Hine nexweşî hene, digel wan nexweşiya îmkan nabe ku meriv rojî bigire. Gerek ji wan nexweşiya sihet hebe, afiyet hebe. Merivê nexweş hine nexweşî, temamê nexweşiya na. Hine nexweşî hene, nexweşî piçûk in. Zirara wî rojî girtinê re tune. Û wextê ku merivê rojî bigire li anegorê wan digel wan nexweşiya, nexweşî daha zêde peyda nabin, vücuda meriva zêde xirab nabe û tehlike dernakeve ortê. Hine nexweşî xefîf û besît hene. Lê hine nexweşî hene û ew nexweşî meriv bigire, digel wan nexweşiya rojiyê bigire, ewa zirarê dide bedena insana, siheta insana. Ewa jî tabî meriv gerekî doktorê Müslümanî baş bipirse, eger doktorekî ku dîndar be, ehlê teqweyê be û niyeta wî niyeta ku bozix tune be û fikrê nebaş bal wî tune be mesela ku meriva nexapîne û yekî muteber be, xwe jî ehlê dîn û teqweyê be, eger bêje tu nexweşî, tu rojî bigirî zirara wî bedena te re heye û tu negire, ew çaxî meriv rojî nagire, paşê tabî yê qasî negirtina xwe jî qeza bige. Ji bo nayê kalkî xelîfe çi dibêje, em tekrar bikin. Siheta ji wan merezê ku îmkan nabe digel wî sewm werê girtinê. Rojî îmkan nabe digel wana werê girtinê. Meriv gerikê wî şaxî rojî negire û tedaviya xwe berdewam bike. Yê pênca jî meriv li mal be, yani muqîm be, ne ku rêwî be. Merivê rêwî be, meşeqetek digel wî heye, ji bo wî di rêwîtî de dikare rojiyê negire û piştî rêwîtiya xilas bû hate mala xwe û bû muqîmî şaxiyê ewa rojiya xin yê ku nava Remezanê de be yê wana dewam bike û piştî Remezanê jî çend roj negirtibe yê wana qeza bike. Piştî viya jî kalkê xelîfe derbazî meseleka dinê dibe. Ew jî çi ye? Erkanê sewmê sisê ye dêje. Yani ruknê sewmê rojiyê çi ye? İbadetê rojiyê li ser çi temelî çê dibe tê edakirinê. Ruknê sewmê jî dije sisê ye. Yê ewil niyet e. Gerî meriv niyet bîne. Çünkü temamê ibadeta re niyet lazim e. Mesela em dezmêj digirin niyet dînin, nimêj dikin niyet dînin. Wextê diçine hec ihrama de mesela niyeta xwe dînin, umre dikin niyeta xwe dînin. Heta zikata xwe fitrê xwe didine feqîr û musteheqa em niyeta xwe dînin. Ew jî niyeta ibadetê ye. Ji bona ya ruknê rojiyê ya ewil çi ye? Niyet e. Gerek meriv niyeta xwe bîne. Bi wa ku niyeta sewmê bîne. Yani niyeta rojî girtinê bîne. Bêje niyeta min ew e ez rojiyê digirim. Kîngî qeblel fecr, beriya fecrê. Ew zemanê ça dibêje imsak dibêjin meriv îdî paşî xilas dibe. Teqvîmê de imsak dibêje kalkê xelîfe gotiye qeblel fecr. Beriya fecrê gerekê niyeta xwe ji bona rojiya ferz Remezanê bîne. Eger çi sebî be di sewma ferz û kefaret û nezr di kulê şewa de. Gerçî zarok jey be, sebî zarok be bîle yan çi mezin be, çi zar be, eger rojiya ferza Remezanê bigire veya xud rojiya kefaretê bigire. Veya xud rojiya nezrê bigre di van rojiyê hanê de lewre ewna rojiyê vacib û ferz in. Wî çaxî dige di kulê şeva de. Di kulê şeva yanî her şevê Gerîkî ayrî ayrî niyeta xwe bîne. Di kulê şeva mana wî ew e. Her şevê niyeteke ayrî ayrî bibîne, bêje îro ez niyet dînim ji bo ku Xwedê Teala niyeta min ew e ez sibê rojiya Remezanê digirim. Îşev yê niyeta xwe bîne ji bona sibê. Sibê jî bîne ji bona roja dinê. Ew roja dinê siyê heb niyeta anegorê mezhebê Şafiiya yê niyeta xwe gerîkê bîne. Cavira kalkbû xelîfe niyet wextê behs dike meselekî dixe arê wiha dibêje, Niyet bi qelbê ye. Mana niyetê çi ye? Meriv niyeta rojiyê bi qelbê dîne. Erê bi dev gotin jî sunet e ema heqîqî niyet bi qelbê ye. Bi meriv bi qelbê xin niyet bîne bêje ez ê sibê rojî bigirim. Rojiya meha Remezanê, rojiya ferz ji bo Xwedê Teala ez ê bigirim meriv bi qelbê xwe vê fikrê derbas bike. Lakîn gotina bi ziman pê re yan meriv digel vî qelbê xwe pê re digel qelb re niyeta xwe bi devê xwe jî bêje ew jî sunnet e. Pekî niyet ça tê gotinê, kalkê xelîfe behsa wî jî dike, dibêje eqelê niyeta Remezanê bi we ku bêje. Yani eqel en hindik ça tirkî dibêje asgarî. Niyeteka asgarî yê eqel yek kêmasî en kêm. Kêmasîna niyeta gotina niyetê ku en kêm ev e ku meriv bibêje niyeta min sewma Remezanê ye. Yani ez niyet dînim sibê rojiya Remezanê bigirim. Niyeta min ew e sibê rojiya Remezanê bigirim. Eva niyeteke kurt e ema kafî ye. Ekmelê wî bi we ku bêje lê ekmelê wî yan ew niyeta kamil, niyeteka tam ew e ku ha bêje, bêje min niyet e sewma sibhê ji ber edaa ferza Remezana vê salê ji bo Xwedê re. Ez niyet dînim ji bona Xwedê ku ji bo sibê rojiya Remezana sala îsalîn bigirim, ya Rebî tu qebûl bikî, eva jî niyeteka kamil e. Heskê anegorê gotina kalkê xelîfe em bêjin, min niyet e, yanî ez niyet dînim, min niyet e, niyet dînim çi sewma sibhê, sibe, sibê, sibê, ew roja pey vê rojê, Ji ber edaa ferza Remezanê, ji bona ez eda bikim ferza Remezanê, Remezana vê salê, Remezana vê sala ku ez tê de me. Ji bona Xwedê, ji Xwedê re yanî ji bona Xwedê. Ema rojiya sunet wekî niha şewal mesela, ev mesela hêja got niyet lazim e her şevê ayrî ayrî niyet bîne û wiha bibêje, Ewa behsa rojiya ferz û kefaret û nezrê bû. Feqet hina rojî ji henin rojiyê sunet, nafîle ne. Ji bona wî dibêje ema rojiya sunet wekî niha şewal. Piştî eyda Remezanê dest bi şeş, şeşek bêjin, şeş roj de rojiya şewalê û erefa, erefeyê, roja erefatê û aşûra, rojiya aşûra kafiye di wan de niyeta mutleqen. Mer mutleq olarx bêje ez soyê rojî me kafiye dibe. Ya hanê gerî tu bijî min niyet haniye ku ez sibê rojiya meha Remezanê digirim ya Rebî tu qebûl bikî. Yan jî bêjî niyeta min eye ez qeza meha Remezana derbazbûyî dikim veya rojiya meha Remezana derbazbûyî qeza dikim. Veya xût meriv bibêje niyeta min eye ez sibê rojiya nezrê digirim. Nezir adax ça tirkî dêjin, gerîkî wisa werê gotinê. Lê eger sunet be, wî şaxî lazim nake meriv teqyîd bike, yanê meriv navê wana tam açix bibêje. Meriv bibêje niyeta min ew e, ez sibê rojî me, rojiya sunet digirim, yan jî mutleq welarix bêje niyeta min, niyata xwe bi rojîbûnê ez dînim bêje, wî çaxî dibêje, Kafî ye. Di wan de niyeta mutleq e. Mutleq bêje, boya ku bêje niyeta min rojiya sibê ye ji bo Xwedê. Niyeta min ez sibê rojî digirim ji bo riza Xwedê. Bêje jî kafî ye. Ew rojiya sunet de wisa ne. Ev jî li nik ekserê ulema a. Yanê digel hine ekserê alima gotine eva kafî ye. Lê hine alim jî hene gotine na. Mutleq niyet kafî nîne. Mesela gotiye lakin Îmamê Newewî di Mecmû'ê de gotiye. Kitêba Îmamê Newewî Îmamê mezhebê me Şafî ye. Navê wî Mecmûe dibêje di wir de gotiye lazim e teyîn di wan de jî. Yanê di rojiyê sunet de jî lazim e teyîn bike. Mana teyînê çi ye? Yanê navê wî bêje, bêje niyeta me ez soyê rojiya Aşûrayê digirim, niyeta me ez soyê rojiya mesela Şewalê digirim, niyeta me rojiya işte roja Erefayê digirim. Ha tiştê sa bêje, eva dibêje anegorî Îmamê Newevî lazim e. Feqet anegorî ekserê alima jî meriv mutleq niyet bîne ku bêje sibê ez rojî digirim, rojiya sunet û navê wî rojî jî nebêje, eva dibêje kafî ye. Niyet jî meseleka muhîm heye, em axirê de evî bêjin, sibê jî înşallah behsa meselê dinê bikin. Kalkê Xelîfe di kitêba xwe han de dibêje, erê çiqas ku li mezhebê me lazim e her şevê û meriv niyetek bîne ji bo rojiya sibê, Roja din jî pêş rojiya dinê wiha heta 30 rojî veya xût 29 rojî û 29 niyeta veya xût 30 niyeta bîne. Dibêje her çiqas ku mezheb me da usa be feqet mezhebê Îmamê Malîk da şeva pişîn da meriv dikare niyet bîne ku bêje niyeta min ew e ez vê meha pişiya me ku heta roja eydê ez çiqa vê mehê da çiqas rojî hebin niyeta me ez wan rojiya gişka digirim. Şeva pişîn vê niyetê bîne, piştî wîya şeva duduya, sisiya, pênca, deha eger di wan şevana niyeta xwe bîr bike, li ser teqlîda mezhebê Îmamê Malîkî ev niyeta hanê jî caîz dibe, wî şaxî lazim nake ku piştî Remezanê ew rojiya ku şev niyeta wî bîr kiriye, lazim nake ku qeza bike. Lê belê eger niyeta xwe şeva pişî jî neyne û orta Remezanê jî niyetê bîr bike, ew wî çaxî lazim e piştî Remezanê rojiyê xin qeza bike. Eger mesela îro bîr kir ku niyet nehanî, sibê roj rabû lê nihêrî min duh niyeta xwe nehaniye, wî çaxî eger çawa ku Kalkê Xelîfe rê nîşan daye ku anegorî mezhebê Malîkiya teqlîd were kirinê wisa neke, wî çaxî lazim dibe wê rojê rojiya xwe nexwe ku bêje çawa ku rojiya me betal biye min niyet nehaniye îro rojî nîne hema ez dîrek bixwim wisa nikare bibêje. Lazim e heta êvarê birçî bimîne û piştî Remezanê jî rojekî qeza bike. Eva kîngî dibe wextê ku anegorê Şafiiya û emel kir û li ser mezhebê Malîkiya jî şeva pêşîn de niyeta mehekî gişkî nehanî, ewî çaxî lazim e rojek eger rojî girtinê de niyeta xwe bîr kiribe, paşê gerîkê qeza bike. Ca ji bona wî me çar mezheb jî mezhebê heq in, mezhebê îslamiyetê ne, hemî jî mujtehîd in. Û îctihada gişka jî rast û durist e, ji bona ya li ser mezhebê Malîkî yan jî li ser mezhebê Henefî meriv niyeta xwe bîne û niyeta roj roj na ya mehê cara pişê bîne, lê belê şevê din jî dîsa meriv madem ke em Şafiî ne em li ser mezhebê xwe jî her şev niyeta xwe bînin. Eva jî meseleka pir muhîm e. Gerikî vê şevê em vê mesela hanê de gotina Kalkê Xelîfe bikin û rojiyê xwe ji telîka betalbûnê xilas bikin. Îro behsa me haqas bes Xwedê Teala îbadetê we hemiyan qebûl bike, rojiyê wan hemiyan qebûl bike. Ev meha Remezanê ji bo me mislimana hemiyan, ji bo însanê dinyayê gişkî, tabî xisûsen ji bo qewmê me, miletê me, welatê me, memleketê me mibarek bike û bi wesîla vê rojiya hanê înşallah çiqas merivê ku derdê wan hene û Xwedê Teala çara derdê wan wana bide nîşandanê, çareserî bide wan û vê nexweşiya hanê koronayê, pandemiyê jî li ser rûyê erdê rake û temamî îhtiyacî mislimana pêk bîne û dinyayê îro herb hene, zordarî hene, bêedaletî, heqsizî hene, Xwedê Teala û rehm û merhemet û şefqetê têxe dilê însana xisûsen yöneticiya xisûsen xwiyê hukma melîka milûka şah û padişah Xwedê Teala dilê wana nerm bike û temamî însana re jî hevdî re baş bike merhemeteka pir mezin nesîbî temamî dilê însana gişka bike û Xwedê Teala we hemiya jî razî bibe. Weselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.